Li stûdyo Mehmûd Ezîz Şakir, birayê hunermendê koçkirî Mihemed Elî Şakir mîvanê min e, hunermend e bêguman Mehmûd Ezîz. Bi xêr hatî û serê te û serê malbata we û serê hemû kesên ku ji Mihemed Elî Şakir hez dikirin sax be. Gelekî spas, spasiya Rûdaw dikim. Serkeftin bo Rûdaw û bo karmendê wê ez spasiya we gişa dikim. Rastî pir nexweş ez yanî berî çar rojan programekê em li ser Mihemed Elî Şakir çê bikin, behsa wî bikim. Îro nûçeya mirina wî bidim temaşevanê Rûdawê. Hûn ê taziyê çêkin yan na mamosta? Wallah mamosta em newêrin a taziyê çêkin. Yanî berî giştî kon wek divê sax in. Em qêmişî alemê nakin. Yanî anam ezayê vekin wê bi seda bi hezara alem bên. Û tiştek çê bibe yanî birayê min bi korona çû. Em rabin ezayê çêkin hinek di telama me de pêkevin manata em vê em vê nexweşiyê teşcîh dikin. Fe ez dibêjim êk telefonê vek saeta wî xweş îtîbar dibe hat û em gelkî spasiya wî dikin û memnûn in. Û çi dostêk telefonê ve dikin ji Ewropa, ji vir, ji ku telefona ve dikin em gelkî spasiya we û wan dikin. Heçîk telefona ve dikin em spasiya wan dikin. Muhammed Elî Şakir hem birayê te bû hem hevalê te yê hunerê bû. Walla dikare bê wek cêwî hem bû. Weke cêwî te bû yanî hûn her du bi hev re dihatin naskirin, bi hev dihatin naskirin. Hez dikim bizanibim birayekî çawa bû û ji bo te hunermendekî çawa bû? Xwedê imza zê çawa sûyî bidim. Yani nikarim. Cêwiyê min bû, cêwiyê min. Pişta min şikest. Ez baskê min, baskê min çû. Te dî terif di baska difirin, ê min ana baskê min çûyî, ez çiqa bifirim di mitro ez dikevim. Pişta min şikest, Stas Hemed Elî. Zanim zerareke gelekî mezin bû bi rastî ji bo ji bo Henûn bû, henûn bû, dirovan bû, ne di esibî, bînayê fire bû, kes aciz nedikir. Yani êm cara di esibim, belkî zinka aciz dikim. Ê wî kes aciz nedikir, tim dikeniya digo bîna xwe fire bike. Yani nizanim ez bêjim wek wî tune bû. Û stran jî kaniya strana bû. 300 stran zêde çêkir vê taliyê dor 100 stranî min şandî ê ginatin stran. Ser mobayl dengê xwe ji min şandî lawkê min digo erşîf bike û ji bo ge ihtiyat be belkî cem me me nizan çi çê dibe. Ditirsiya ge ge çekdar car di hicûmê Amûdê bikin û ew erşîf jî here. Îca tomar dikir û dişand ji lawkê min re. Yani ez karim ji te re bêjim dor sed stranî dor bîsta ser Newrozê. Evana çêkirî bi dengê xwe. Û dengê wî tîrbûn tê tune tu dibê wek zingilikî tu levxîne. Dengî xweş. Dengê we jî pir nêzîkî hev bû. Dengî ji ê min xweştir xweştir bû. Heta meselen min bi xwe gelek caran li dengê wî û li dengê te guhdarî kiriye min tê dernedixist. Kîjan Mehmûd Ezîz Şakir e? Kîjan Mihemed Elî Şakir? Ca digot bes biarşîfîne ji bo ev strana re û hinek jî ê kevn bûn. Te dî êm jî erşîfa min çû. Digo ji vana ez ê bistirêm ji bo ku ev erşîf ne rok ji roja hûn neh bikin nû vay lehnê yanî awazê wê ji bo ji bîra we nere. Bi rastî min mizgînî dayê min got 40 stran min dayî ber xwe. 40 stran ez ê ez ê ê nûjin ez ê çêkim û hînkî jî ê tey nuh. Û min got 8 stran jî roda ji bir çêkirî. Ew jî înşallah li Tirkî mastrîng dikin. İnşallah. Guwana bên û me got me çelê dijî hêdî hêdî em ê tomar bikin û cemaet nehene yanî wek dibê dost, heval piştgiriya me dikin. Çekdaran dest danîn ser mala we, dan danîn ser mala wî li serê kanî. Ew jî belkî êşek bû jê re. Gelekî Serêkanî hez dikir, te dî di çîkê derket di hilpêvînê got ev riya Serêkaniyê. Ev riya Serêkaniyê yanî nizanim. Bixwe. Mamoste tu karî vê destmalê bikî. Esas Hamd Elî ji kîsî Kurda gişa çû. Ne ji kîsî tenê ji kîsî Kurda çû. Û ez sersaxiyê bo hunermendê Kurda û bo miletê Kurd tevayî dixwazim. Ez di tenebûnê de jiya. Yanî tu behsa bêhtirî 300 stranên wî dikî, çi gotin, çi muzîk, çi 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 bi xwe got, çi te got, çi hunermendê din gotin. Kevirkî rakir Kurdistanê stranê Saz Hemd Elî di bin de yî Çemê Kurdistanê Zeviyê Kurdistanê Peşmergê Kurdistanê tu kîjan kevirî rakir Saz Hemd Elî stranê di bin de ne tişt nemayî ser negotî. Û wek dibê sersaxî bo miletê Kurd û bo we û neşkîsî min tenê çû şikîsî Kurda gişa çû. Şikîsî. Yani ez karim ji derbê stûnik stûnê hunerê bû li her çar perçeyê Kurdistanê. Pir alîkariya te jî kir wek birayekî ne? Me şêk alîka ma ne ew bas tun nebûm. Ne ne bes alîkariya min kirî. Û gelek hunermend pê wek tê bêje navdar bûn yanî. Yanî xwarziyê me, biraziyê me, malbat, dost kes ve nedigerand, kes nedêşand, ji keskî nedigot hûn pera nedin strana nadim we. Ew tişta tune bû li cem wî. Yanî kê stran jê xwestibana didayê. Dida wî. Û digot hem gotin hem melodî. Digot bistirê, digot bistirê. Bes bes ma arkê me wan danekin yanî wek dibê em em stranê de em diwestin Bes nekin ê xeynî xwe. Yanî bi navê me dînin û hûn bistirên. Gelek stran mesela niha ez dinêrim hunermend dibêjin ew min di di introyê xwe de jî got lê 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 henê. Henê folklore. Folklore lê we. Wî kelîma danî ser û me nûjen kir. Me tiştî lê zêde kirin. Yanî tiştî hene henê de mesela perçakê me tiştî lê zêde kir. Yani Deqal ser gerdenê we çêkir. Erê erê Esas Hemd Elî çêkir. Gelek gelek yani stranê folklorî jî heta ez bistirêm ez kirasê Kurdî lê dikim. Te te çi salê çûbûyî Radyoya Bexdayê? 69. 69. Ew her ew ew jî te re hate wê derê? Na na. Ew ji Rojavayê Kurdistanê Ew bes stran ji mir çêdikir. Çêdikirin. Ev ana ez ketim 52 ala sas 50 saliyam çêkirana ev korona car dineşt. Ew ê navbenda Birzanî Nemir Honover ji min wê şevek mezin çêkirana û wê diyarî bidana min bi munaseba 50 saliya min. Ew ji korona neştî heta na sekinî mayî. Xwe biparêze. Ê bi Xwedê ez benî. Temen dirêj bî. Em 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 di te de Mihemed Elî Şakir dibînin mamoste Mehmûd. Girk spasiya we dikim û spasiya roda we dikim. Xwedê sebrê bide we û careke din rehma Xwedê lê be û Kurd wî ji bîr nakin ji ber ku wî xizmeteke gelekî mezin di warê hunerî de ji Kurdan re kir û serê we careke din sax be. Gelekî spas. Mehmûd Ezîz Şakir, hunermendê Kurdî yê naskirî, birayê Mihemed Elî Şakir, mîvanê min bû.